Rojên cejnê bi çi xweş in temaşevanên hêja yan jî bi çi naskirî ne. Yekser wê çi were bîra we, şekir û mekir û tişmiştî din lê bi kulîçeya naskirî. Zerdeşt dibêje bi qeysî. Bi qeysî li vê derê li başûr qeysibê esibê qeysî. Li cem me zêde ev meseleyê qeysiyan tune li vê derê li başûrê Kurdistanê heye. Lê li cem me bi kulîçeyan naskiriye. Mesela li Kobanê em ji kulîçeyan re dibêjin kulorê îdê. Tê bîra min dema ku ez zarok bûm dayika min haziretî dikir û hazir dikirin ew kulor min dibirin firnê bi saetan em di dora firnê de diman heta ku amade dibû me dianî mal. Piştre serê sibê me bi çayê dixwar. Serê siba roja cejnê. Sibe cejn e û karên jinên Kurd gelekî zêde bûye bi taybetî di çêkirina kulîçeyan de. Niha bêguman ne weke berê ye, niha kulîçe bi gelek cureyên cuda têne çêkirin. Helîme Abdullah yek ji wan jinan e ji Amûdê ye. Hevîr xistiye teştekê di stirê kulîçeyên kulîçeyên cejnê hazir dike. Dibêje adeteke Kurdan e dema ku bû cejn divê kulîçe werin çêkirin yanî cejn bê kulîçe nabin. News featureke taybet ji me re ji Amûdê hatiye û lê temaşe bikin. Navê min Helîma Evdelayî ez ji Amûdê me. Ji eydê re em ji xwe re kulîça çêdikin. Ev çika me kurmanca ji ewilî de em kurdê Sûrî ez dibêm belkî her derê jî yanî kulîça çêdikin ev tişkî eydê wî xas e. Û em diyafa ya sûkê jî tînin bes a kulîça ew ji her tiştî yanî muhimtir e. Ew ana me ji we re bêjin ka em çilo çêkin. Ev ard e. Wî ez ê tiştê xwe ê ziha ewil têxêmê. Ez ê eveya qirfê yê ez tiştê xwe kişî li malê çêdikim ez ji sûkê nayînim. Ev qirfê a sax bû min hûr kiriye. Eveya cozilhindê. Ev hevîr tirş e. Hevîr tirş ê malê ê mero pê nan wan çêdike xemîrayê. Ev reşreşk e. Hebet li berekî ew jî gelekî xweş di nav de. Ev ya kuncî ne, kunciyê hûr ê qeşartî. Îca ez ê vanêla heye û û kemboder heye. Eva ya divê bi ardê têkevê bi zihayî û ê din a ez ê têxim nav hêka ji bo zirx a hêka ji bo tehma hêka xweş be. Eydê em kulîça çêdikin, şekira dikirin bes derketina me wek berê pir tune ye. Em dirin meselen mala apê xwe ê cîranê ê nêzîk bes yanî wilo her em bigerin gelkî tune ye. Bes ca me rehmetiya ca me digot berê eydê berê ê gelekî xweş bû. Ku em derdiketin ji xwe re me hêlan çêdikir li bin dara û me xwarin ji xwe re çolê çêdikir, keçik xort giş bi hev re ku gelekî xweş bû. Sibê heya êvarî ku em nedihatin malê. Ku karê me yanî em derve bûn em gelekî sê roja ku em yanî me ji xwe re henek dikir, me bi çavgirtinkê dilîst, digon darkê şevê êvarî darkek nîşan dikirin û davêtin. Ca kê didît ew direbihî berra dû wî didan. Gelek lîskê wan î kevn hebû. Tev in wê çaxê kevn bû û ana dinya yanî xweştir bûyê bes a wan î berê zibên qey xweştir bû. Yanî bêtir mebsût bûn ev qehr ev xelayî kesek kî di xelayê difikirî kî di tişta dikirî ana van kulîça wan çêke yanî belkî her kes nikaribin çêkin. Bes berê ev tişt tune bû xelk giş wek hevdû bûn. Ê berê qalib tune bûn. Timî cam ji me re qal dikir digot me ser textik û wilo pehan dikirin û bi şeh, bi meqesê, bi kêrê rismelê çêdikirin û tenûrê vedikirin. Firne jî tune bû li tenûrê dixistin tenûra adî a desta. Wek wextê ku mero nan lê dixe wan tenûr yeko yeko pê vedan dibên gelekî xweş bûn. Îtîqavê deka giş yanî hinek çê dikin, ribek çê dikin ê din çê nakin. Ji ber kehrebe tune ye saetkê din ew saet ne mihadede kengî bê û mewad jî gelkî biha ne meselen ard, hêk, dermanê kulîça her tişt biha ye li vir. Ji bo wilo yanî gelkî çênakin êk dilê wan hebe jî nikare. Gihîştim dawiya bultena îro. Baş bû temaşe kir mala we ava heta sibe saet heft her di xweşê de bin. Bi xatirê we.